Belê piştî biryara PKK ya çekberdanê û kongreya vê bêguman hê jî gelek aliyên ku têne meraqkirin yên vê meselê hene bi taybetî li Enqere li aliyekî behsa proseyên yasayan û çaksaziyên sîstema dadverî tê kirin lê li aliyekî din jî behsa mekanîzmayekê pêwîstiya mekanîzmayekê heye ji bo komkirina çekan di vê mijarê de jî bi taybet di çend rojên dawî de rola Iraq û Herêma Kurdistanê girîng tê dîtin bêguman. Em niha li Navenda Lêkolînên Stratejîk SDE ne. Lê heman demê panêl jî têne kirin li ser vê meselê. Birêz Sînan Tavukçu Serokê SDE mêvanê min e. Ez ê pirsên xwe di wê derbarê de arasteyî mêvanê xwe bikim. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Çok merak edilen bir konu. Silahlar nasıl toplanılacak? Aktörler kimler olacak? Üçüncü bir göz olacak mı? Û çavdêrê sêmê hebe yan ne? Di vê mijarê de Herêma Kurdistanê û Tirkiyê dê çi koordînasyonek navbera wan de hebe? Di navbera Iraq, Sûriye û Tirkiyê dê koordînasyonek hebe di navbera wan de. Ya rastî jî her kesek, her aliyek dê berpirsyartiya xwe bigire ser xwe û ez di wê baweriyê de me ku di warê teknîk ez nabê çawa be lê ji destpêkê ve ev mijara çareseriya bê çek li ev aliyên ku hene yanî ev pêkhateyên ku hene gelekî lihevkirin di navbera wan heke. Yanî ez ne bawer im ku tiştekî zehmet be, dê bi hêsanî çareser bibe. Mijara çavdêre sêyem hene, yanî netewên yekbûyî yan saziyeke din ya navdewletî tenê ku çavdêr be. Tirkiye bi germî nêzî vê dibe an na? Yanî li rastiyê de ev bi vî avayî ji bo ku netewên yekbûyî Rast e, ev tiştekî me yê navxwe ye. Yanî heta niha Netewên Yekbûyî çi tiştek heye ku tê de beşdar bûye û çareser kiriye? Yanî niha tenê ev na tenê dixwazin ku xizmeta van akterên xwe bikin. Ev qonaxên ku pêwîstî bi dirêjkirina vê hebe ev pirsgirêkan e. Yanî hemû gelekî mijar hene. Yanî gelek tiştên cuda hene wana dirêj dikin. Yanî kê xwedî sîstemê be di benda wê yekê ne ku di berjewendiya wî aliyê de kar bikin. Yanî namijara çek, çareserî, berdana çekan. Yanî ev tiştekî me ye. Yanî ev tiştekî Tirkiye û Sûriye û Iraqê ye. Yanî ev kesên ku li vir dijîn di nav pirsgirêka Kurd û Tirk û Ereban e ev. Yanî ev mekanîzmeyên ku em bi xwe dê daynên pêwîst nake kesekî din vê çavdêriya bike. Yanî ez bawer im divê em çareser bikin. Amerîka jî li navçeyê ye. Yanî başî û xerabiyên wê çi ne? Amerîka di vê mijarê de vê rolekî wê hebe yan na? Niha Amerîka ku li vê derê ye yanî Du tiştên wê hene, yek helwesta Koşka Spî heye ya din jî helwesta Centcomê heye. Ekîba Centcomê her dixwaze rasta rasta di Westerdên de her tiştî bike, xwe nîşan bide û ev sozên ku berî niha dane û ev peybendiyên ku berî niha çêkirine, ekîbên ku berî niha çêkirine heye. Dixwaze nîşan bide ku dest ji wan bernade yanî dikare vê yekê nîşan bide ku hûn saziyekî dewletê ne û we di ortê de nehêle. Lê Koşka Spî ne wilo ye. Koşka Spî bi taybetî ew nerîna Trump digere di wê ma serokatiyê wê de ku dibijine Trump 02 yanî hinek tişt hene ku ev bi awayê xwe çareser dike yanî dixwazin ku ji navçeyê vekişin li Rojhilata Navîn yanî Trump dema ku vegeriya daxuyaniyek da got ku em ê navçeyê bo van bi xwe bihêlin û çawa ew hez dikin bila bi xwe wisa bi rê ve bibin. Yanî ev bi zelalî yanî ev polîtîka û siyaseta ku rejîmek yan kesek bi ser navçeyê de disepandin dest jê berdide. Yanî eger em temaşehî bikin li nerîna Hewlêrê û Bexdayê û yanî Bendewariyên Tirkiyê li Iraqê û li Herêma Kurdistanê çi ne? Yanî min got ku ev beşeke zêde ya mijarê di hevahengiya li gel Hewlêrê de ye. Yanî kesên ku nêzîk in ji vê yekê dizanin. Ya rastî rêveberiya Hewlêrê û Enqere di navbera wan de gelekî mutabeqet hene. Yanî dibe ku li hûrgiliyan de hinekî cudahiya wan hebe, ew ji tiştekî asî ye lê bi awayekî giştî ji bo ku navçe ji terorê bê valakirin û asayîş û rifah bê bilindkirin û başkirin her du alî hev nerînin. Yanî ev xwediyê navçeyê ne yanî Kurd û Tirk bi taybetî yanî niha ev Xwedî dîrokekî bi hezarsale ne û piştî Ebasiyan û Xilafeta Îslamiyan de her duyan bi hevbeşî wergirtin û gihane astekî dî. Yanî Ehmed Elî Şan heye yanî gelek lêkolînvanekî mezin e dibêje ku her çawa ku Krîstiyanî vala bibû yanî Cermaniyek Alman hatin û împaratoriyeteke pîroz ava kirin. Yanî di nava Îslamê de jî em dikarin bo vê yekê behsa rêkeftina Turk û Kurdan bikin. Yanî dinya ji aliyekî ve niha ji nû ve tê dîzaynê kirin. Lê vê derê kesên misilman bi taybetî xelkê navçeyê me em careke din eger vegerine ser kodên xwe yên Dîrokî dibînin ku Kurd û Turk hevpeyman in, bi hev re kar kirine, bi hev re kapasîteya wan hebûye ku cîhanê ava bikin. Yanî eger dikarin vê careke din çê bikin, yanî em dikarin vê berpirsyartiya xwe bigirin ser milê xwe û tenê ew e ku em kompleksên xwe yan ev tiştên ku berî niha me adet pê kiribû em dest ji wan berdin û paradîgmayên nû bînin kar li ser bikin û cîhanê jî pêdivî bi vê yekê heye. Herî dawiyê eger em derbarê rewşa navxwe de pirsekê bikim yanî niha hinekî guhertinên yasayî û guhertinên dadwerî pêwîstî pê heye û yanî hinekî Pêşketin jî di wê barê de hene. Yanî ev qonax weke hevterîb û paralel dê çawa pêş ve biçe, yanî ev guhertinên yasayî û ev guhertinên reformê her du bi hev re vê çawan bêne girêdan. Yanî niha eger we dest bi qonaxekî kiribe, yanî ku di nav de jî rêxistineke çekdar hebe hinekî tawan hebin yanî ev na yanî ev na na tiştek nîne ku heta dawiyê berdewam bike û ev bike yanî li gorî rewşê dikarin bêne şidandin bêne sazkirin yanî lê ya herî giring ew e ku welat û xelk ku bikaribin bi asanî bi hev re bijîn û yasa wê yekê desteber bikin. Dema ku paradîgma hatin guhertin, yasa jî li gorî wê yekê dê bêne guhertin. Di warê yasayên cezayî û yasayên din jî ev jî dê guhertin tê de bêne kirin. Ev jî pêdiviya vê yekê ye. Yanî eger ev neyêne kirin hinekî kêmasî vê derkevin. Yanî pêwîst nabe gelekî biçine nav hûrgiliyan de, ev tiştekî teknîkî ne. Yanî bîner jî çi pêwîst nake vê yekê bizane. Lê pêwîst e vê yekê bizane ku qonaxek eger dest pê kiriye, divê zemîneya vê bîr lê hatiye kirin û hemû tiştê vê bê amadekirin û ji bo armanca vê jî ev e ku îstiqrar û seqamgîrî bê parastin û birayetî jî bê parastin. Eger em di vê baweriyê de ne ku ev yek rast e, her kesê ku çi ji destê wan tê bike bo yekê. Gelek spas bo. Sinan Tavukçu Serokê SED'ê bû mêvanê min. Hem gorî gotina mêvanê min hem çend roj beriya niha di hevpeyvîneke ku min digel Ehmed Davutoğlu encam dabû. Di wê hevpeyvînê de jî Davutoğlu jî amaje pê dike. Bi şêweyeke giştî li Tirkiyê hem aliyên siyasî hem aliyên dî Li dijî vê yekê ne ku çavekî sêyem hebe. Tirkiye aliyê nêzîkî hikûmetê jî, heta hikûmet jî di vê baweriyê de ku ew mesele dikare bi mekanîzmayeke herêmî, bi aktörên herêmî weke Iraq û Bexda û Şam û Herêma Kurdistanê û Hewlêr û Enqere bi mekanîzmayeke navçeyî herêmî bête çareserkirin, pêwîst nemîne ku çavekî sêyem tedaxulê wate beşdariyê di wê Proseyê de bike kêm zêde nêrînên li Enqerê bi vî rengî ne.